Êrîşên dewletê DAIŞ'ê em bêjin û hêzên PDK û em bêjin bi hevkariya dewleta Tirkiyê ya ku em bêjin plan û projeyên we yên ku em bêjin di 2014 an de bi ser neketî li ser em bêjin metirsiyê li ser derdorê wargehê em bêjin li ser wargehê li ser em bêjin gundewarên derdora wargehê de her ku diçe em bêjin zêdetir dibin. Ew ji projeyên wan planên wan yên ku em bêjin 2014 ku negihîn bêxin yanî bibin serî di van rojên dawî de rastî metirsiya DAIŞ'ê ya li ser em bêjin gundewarên derdorê wargehê zêdetir bûye. Ji evana rojane ji wisa em bêjin em dibînin dengên wan em bêjin dengê şer dengê Yanî rojane nûçeya de em dibînin, em bêjin kesên sivîlên wê derê têne kuştin, em bêjin pêşmergeyên wê derê de. Ev jî bi xwe metirsiyekê bi xwe re tînitin. Em ji derfetê wek wargeh yê em bêjin ji bo xwe parastinê di hêla xwe parastinê de yanî metirsiyekî cidî li ser wargehê ji xwe dide der. Evane jî Bi êrîşên herî dawiyê ku li ser gundewarê derdorê wargehê re rastî planên dewleta Tirkiyeyê ku 2014 xwestin wek wargeh bidit valekirin, wek navê wargehê nemînet, penaberiya ku 28 sala me pey xwe hiştî de xwestin bi dawî bikin û ev jî bi hevkariya destên Kurdên Hêzên PDK'ê niha li Başûr bi navê Kurdetiyê xwe didin diyarkirin bi destê wan e û bi hevkariya wan e va êrîşane tê dikin. Ji ber ev bendê ku em bêjin DAIŞ êrîş dikin, em bêjin gundewarên DAIŞ DAIŞ yanî êrîşî wan dike hemî di bin kontrola çavdêriya hêzên PDK'ê de ne. Hem êrîş nekirina em bêjin wa pêşmerga li hemberî yanî çeteyekî hûv yê ku li hemberî te tê te bikujit ku tu bimînî hîviya emrekî ku Tu heta emrekê bistînî û tu nîga êrîş bikî, yanî tu dera dinyayê de nînit, yanî kesekî li beramberî te tê te bikujit û yanî tu gelekî li wê derê diparêzî, em bêjin gundekî li wê derê berpirsyartiya wî gundî wî wê derê di bin berpirsyartiya te de ye ku tu nekarî wî gelî wî gelê sivîlê li wê derê biparêzî, çi karê te li wê derê heye? Û evane êrîşî berbirçav in, yanî evane ku em bêjin bi eşkere têne. Hem li Çiyayê Qereçox li derdora me jî em dibînin yanî bi destê ew êrî yanî hêzên ku PDK li wê derê bin çavdêriya wana de ne êrîşî em bêjin li derûberê wargehê tên kirin. Evane dixwazin weke wargeh yanî dîsa bûyerên ku 2014 de ser neketî dixwazin dîsa em bêjin zindî bikin. Heyîna DAIŞ'ê dîsa di Başûrê Kurdistanê de zindî bikin û em bêjin metirsiya wê dîsa li ser wargehê li ser dewrûberê wargehê em bêjin Hîn zêdetir em bêjin çavtirsandinekê bidin çêkirin, hêzên xwe yên em bêjin bi navên Kurde bi navê Kurdên rastî Kurdên xayî ji ber eger Kurd bana weke wargeh metirsiya li ser wargehê, parastina wargehê hemû di xaka Başûrê Kurdistanê de yê di bin çavdêriya wana de ban. Eman niha ku mirov temaşe dike. Destwerdana em bêjin li ser wargehê, em ji êrîşê li ser dewrûberên wargehê jî ev ji metirsiyekî cidî bi xwe re tîne jî. Yanî kesên ku berpirsyar em bêjin kesên ku weke mafê penabera weke em bêjin parastina gelê penabera yê ku em bêjin ji ber zilm û zordariya dewleta Tirkiyê ku 28 sal em koçberî Başûrê Kurdistanê birî niha jî Dîsa bi hêza bi destê wê hêzê ku DAIŞ zindî dihêle ku em bêjin tirsek wisa cidî, metirsiyekî, êrîşekî cidî li ser wargehê tê kirin jî hemû berpirsyarê wê vedixwînin. Yanî vê berpirsatiya xwe li hemberî penaberan bi taybetî ji hember penaberên wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ji ber metirsiyekî cidî ser wargehê jî dide xuyakirin. Em ji derfetê ku weke wargehê xweparastinê jî Ku em bikaribin li hemberî em bêjin şer bikin an em bêjin hêzekî din heye ku li vê derê em. Piştrast bê wek hêzên Êraqê ne, wek hêzên PDK'ê ne ku em bikaribin di demê pêşiya me de êrîşek wisa hebitin ku baweriya me weke wargeh pê bêt ku ku em bizanin em parastine di vî milî de yanî gumanê me hene û xwe yanî parastina me weke wargehê jî Milê cidî de divê were wisa em bêjin ser sekinandin hêzên berpirsyariyê ku em bêjin hêzên dijî terorê yê ku xwe niha bi nav dikin divê berpirsyartiya xwe li hemberî wargehê jî pêk bînitin. Çawa 2014 pişta me em bêjin partiya me hêza me ya HPG heye ji ber 2014 çawa ev wargeh ji em bêjin çawa bûyerê ku li ser Şengalê de hatî em bêjin hêzên Em bêjin PDK'ê li wê derê ew kes bi cih hiştî em bêjin bi siwariyên 12 kesî ku hewara Şengalê ve çûye ew gel bi qetlîamê rû bi rû re hêlayî û em bêjin qetlîamên em jî dayik, bab, zarok di wî demê de hatî kirin wana ji parast weke wargeh ji parastina xwe yanî hêz û vîna me ya ku ji hêzên me yên HPG ku çawa hewariya wan hatîn, hewariya gelê me yê em bêjin Mexmûrê hatî 2014 di vî milî de ji ji bilî HPG ji bilî hêza me hêza me çi baweriya me tu hêz dî nînitin. Hêza ku li hemberî dewleta faşîst ya Tirkiyê hêza ya ku yekem car em bêjin DAIŞ bin xistî wek hêza gelê Kurd bû Tu derê dinyayê de ew şerê ku li hemberî em bêjin hêzekî ku wisa metirsiya wê li ser hem tevayî cîhanê heyî, tevayî em bêjin penabera heyî weke gel ji hêza me ya xweparastinê û bi hêza me ya HPG hebû ew yanî yekem hêz bû ku em bêjin dewleta Tirkiye û dewletên niha xwe bi navê Kurditî didin diyarkirin jî li hemberî wê nekarîn şer bikin Wek hêza HPG dewletê di yanî em bêjin dijminê mirovahiyê xist ber çava û em bêjin da erdê û pişta wê em bêjin xweşikandin di Rojavayê Kurdistanê de jî evane diyar bû mînakên berbiçavê ku li Rojavayê Kurdistanê weke yekem car ji em bêjin wek wargeh jî yê ku hêza DAIŞ'ê hatî şikênandin li wargehê hat şikandin û yanî em jî di bin komkujiyekî yanî Rû bi rû re man li bin hêzên hat hêzên HPG'ê ku hatîn ev gel ji vê em bêjin komkujiyê rizgarkirîn ji bilî hêza ma HPG'ê pêvetir çi baweriya me tu der hêzek dî nînitin. Wek tê zanîn 2014 de derketina DAIŞ'ê re û êrişên DAIŞ'ê destpêkê ser wargehê çêbîn 2014 heta nûge ew metirsî berdewam in. Taybet van demên dawî ew êrişên DAIŞ'ê di menteqê de, di herêmê de zêde bûne. Yanî mirov dikare bêjetin di Çiyayê Qereçox de hêjmara wan zêde bûye, metirsiya wan zêde bûye, rojane êrişî gundên derdor dikin, sivîlan qetil dikin. Encamê wî jî li ber çav e. Çend roj beriya nûge di wê mehê de beriya wî jî taybet di wê mehê de êrişa ku li ser gundê Poncîne bû çêbirî ew ê ku li li dikebitin pişta Çiyayê Qereçox rasta wargeh e. Ew wê êrişê de malbatek kirin hedef. Di nava gund de sê endamên malbatê şehîd kirin. Lê dewam mirov mêze dike wek hikûmeta Iraq, wek hikûmeta herêmê, taybet hikûmeta herêmê. Çimkî êrişê ku niha çê dibin van rojên dawî de di bin desthilatdariya di bin desthilata hikûmeta herêmê de çê bidin. Dewam mirov mêze diketin ew bêhelwestiya wan, ew wek bêjin destxweşiya ji bo DAIŞ'ê çê dikin, rê didin ku DAIŞ êrişî hemwelatiyê bikin, DAIŞ êrişî gundên derdor bikin, sivîla qetil bikin. Ê di vê derê re jî ew şehadetên çê dibin yên medenî Ev tehsîra xwe ser giştî herêmê diketin. Metirsî di nava gel de, di nava milet de zêde dibe. Bêbawerî çêdibe, dibe sebeb ku herêm bêt valakirin, gund bêt valakirin û metirsiyek eynin dîsa wek 2014 wisa bêbaweriyek ji gel re çêbikin, herêmê bidin valakirin. Ev zaten armancek ya wan e. Ê evane dema tu dibînî ser wargeha me jî tehsîra xwe heye. Niha dema destpêkê DAIŞ derketî êrişî wargehê kirî. Wê demê me wek gelê wargehê parastina xwe kir, wek hêzên parastina cewherî me parastina xwe kir. Dîsa jî ser daxwaza hikûmeta herêmê taybet serokê serokê herêmê ew wê demê birêz Mesûd Barzanî wê demê serok bû. Ser daxwaza wan Quwetê gerîla, quwetê HPG hat menteqê, hat herêmê. Ne tenê hat Mexmûr, alî Kerkê, alî Kerkûkê de çû, alî Celewle de quwetê gerîla çû, alî Şingalê çû. Taybet Mexmûrê de ser daxwaza wan hatin. Wê demê wisa parastin hat kirin. Ê niha dema tu mêze dikî Ev êrişên zêde birîn, ev taybet DAIŞ'a ku noget dest di herêmê de birî wek wek desthilatekî wan çêbûye ji ber ku rêxweşî jê re hatiye kirin. Ê metirsî ser wargehê heye. Eger niho bêdengiyek alî quwetê eskeriyê Iraqê ve hebe. Eger destxweşiyek ji alî herêm pêşmerga ve ji bo DAIŞ'ê bêt kirin, ev e dibe sebeb ku sibê du sibe nebeliye êrişê ji cihekê ve êrişî wargehê jî bêt kirin. Ji ber ku î ku destpêkê beramberî DAIŞ'ê şer kirî, î ku DAIŞ şikênandî, î ku DAIŞ jî îro jê ditirsê wek hereketa azadî ye. Ji ber wê yanî em her deqîqe, her wext, her roj em di hedefa wan de ne. Ne diyar e kengê bên. Ê divê em vê baş bizanin, em parastina xwe bikin, em baweriya xwe bi wan hêzan neyênîn, ew hêzên ku îro çav çavê xwe digirin qetlîam ser gelê wê pêk têne. Em bawerî bi wan neyênîn, em parastina xwe bikin, em wek xelkî wargehe, wek gelê wargehe Em hişyar bîn, çavê me vekirî be. Yanî em baweriya xwe ne bi hêzê Iraqê bênîn û ew hêzê ku gelê xwe hiştî cih de û qetlîama re derbas bû em ne baweriya xwe bi pêşmergeyên PDK'ê bênîn. Şengala ku îro heta nûge jî çarenivîsa hezaran keç û xortên Êzidî, xwişk û birayên me ne diyar in. Bazarên cîhanê de hatin firotin ne diyar in. Ji bo em baweriya xwe bi wan neynîn divê em wekî gelê wargehê parastina xwe bikîn, em dîsa parastina xwe cewherê bi xurt bikîn, em şiyar bîn, em 24 saetan çehvekirî bîn ji bo ku êrişekî eger ser me de bê tişnîşka ve em bikarîn xwe li beramberî van êrişan parastina xwe bikîn. Ji bo wê yanî em dikarîn bêjîn tiştê ku nûget qewmitina siyasetekî qirêj e. Yanî taybet ser gelê Kurd pêk têt û nav de jî gelên ku di herêmê de jiyan dikin, ser gelên herêmê de jiyan dikin pêk têtin. Ev sîstema desthilatdarî, baviksalarî ev sîstemê bûye sebeb ku ev êrişane her zêde dibin. Û qewetbîna DAIŞ'ê jî û hêzbîna DAIŞ'ê jî û hebûna DAIŞ'ê ya ku nûget menteqê de, di herêmê de, taybet li derdora Mexmûr û Çiyayê Qereçox derdikeve, ev destxweşiya ji alî hinek hêza ve têt kirin ku ew wisa bi qewet bibin, bi hêz bibin û serbestî êrişê gundekê bikin, tê de qetlîam bikin û derkevin biçin, tiliya wan jî xwîn jî neyê, dehan pêşmerge şehîd bikevin. Û malbatek wêran bibitina, zarok şehîd bikevine, bên qetilkirin. Yanî cerîme ye, yanî niha tabî li gel me wek milê netewî de gel me ferqa pêşmerge û gerîle nînin. Li gel me her duk jî yek in a. Yanî çi pêşmergeyek şehîd bikeve, çi gerîlayek şehîd bikevitin em her du alî jî Kurd în. Pêwîst e aliyên siyasî, aliyên nûget herêmê de desthilatdar vana ji berjewendî xwe yê şexsî re xwena gencên Kurdan, ciwanên Kurdan berjewendî xwe yê şexsî de, malbatî de bi kar neyênin. Tişta ku niha diqewime, tişta ku pêk dêtin berjewendiyên malbatî û şexsî ne û siyasî ne pêk dêtin. Dixwazin siyaseta xwe qirêj, xwena gencên Kurdan, ciwanên Kurdan bi hoda vala vala bê tirêjandin. Ji bo wê daxwaza me hem ji gelê me awa, hem ji gelên derdor de jiyan dikin ew e hişyar bin û xwe biparêzin, baweriya xwe jî neênin. Sîstema heyî baweriya xwe pê neênin. Ji bo wê mirov xwe parastina xwe bike baştir e ku mirov baweriya xwe pê dibîne. Ji bo wê Em li vê derê bangawazî dikin ji bo Netewên Yekbûyî dîsa çimkî em wek wargeh di bin sîwana Netewên Yekbûyî de ne. Em bangawazî dikin ji bo Netewên Yekbûyî erk û berpirsyartiya xwe bê pêk bînin. û hikûmeta Iraqê jî erk û berpirsyartiyê xwe pêk bîne. Ne tenê êrişên DAIŞ'ê, êrişên dewleta Tirk jî yên ku ser wargehê çêdibin, milî hewayî de, keşif de Neteweyên Yekbûyî berpirsyartiya xwe pêk bîne. Çimkî hevpeymaniya navdewletî ev milî êrişên hewayî de, çêbûna êrişên hewayî de berpirsyartiya hevpeymaniya navdewletî ye. Asîman destê wan de ye, ezmanê herêmê destê wan de ye. Divê ew jî berpirsyartiya xwe pêk bînin. Rê li ber êrişên hem dewleta Tirk bigirin, ev dagirkeriya niha di Başûr de pêk têne, hem jî ser Mexmûrê, ser wargeha me êrişên ku hewayî çêdibin, ji bo rê pêşî bê girtin divê erk û berpirsyartiya xwe wek Neteweyên Yekbûyî û dewleta Iraqê pêk bîne.